جگەنمێ جەزیرێ بەر بە زەیتونێ عەفرینێ کەڕوانێکی درێژ لەسەر ڕیە قامشلۆ دمەشە دناو سەدان عەرەبەیان de تەیسیر محەممەد بژن و چار زارۆکێن خۆرە رێوێتیە کۆساڵانە لە بەنداوێ بوون دەست پێ دکە ji عەفرینێ بەر بە شەهباییڤە ji şehba ber bi tebqayî ve û paşê ber bi dêrikê ve. Ev malbat di nav neh salan de gelek caran hatin derbiderkirin. Îro jî ew dibêje kovegera wan a ser axa bav û kalan ji bo wan wekî cejnekê ye. سرنا بالشمس سر ما هات امات مل الجزيره اماتن طبقه جي چند ومان باش اماتن جزيره برا ديديكه جملو كيف خوشنا بقرا ما عارفين دار الزيتونه الزيتون عارفين شي بخا مشهوره بدار الزيتونه جمع ججنه عيده ما ينادك بروجا ببينن Piştî neh salên tije êş û derbderiyê sedan malbatên Efrînî di nav kerwana heştemîn de ber bi cih û warên xwe ve birêk ketine. Di nav van malbatan de Fatma Elî jî heye. Ew dibêje her çend di van salên dorbûnê de mal, cîran û gelek tiştên buha ji dest dabin jî lê tu qonax û tu cih nikare şûna welat û sîbera mala mirov bigirin. مسه چاد قلا برکن اگه سر جاره خواه ولی تی خلقه نبه مرا قربان اون تبلاخی خوابن ارتا خاله من جی نما درانی منم ما خاله منم ما نه ملک ما نه حوش ما تشتک به منم ما Ev kerwana ku ji herêma Dêrikê dest pê kir li gorî berpirsan zêdetirî 1600 malbatên derbeder dihewîne ji destpêka pêvajoya rêkeftina nû ya vegerê û heta îro ev kerwan li pey hev hêviyên nû diçînin û ev kerwana heştemîn e komalbatên Efrînî bi awayekî organîz vedigerîne ser milkên wan. و ای دربازی همون نوچین عفنی ببن براستی از خازم بلکی کروان برسمیت دا کروان داویه لام هنک مالبات ما بچوک لورمانج بر تندرستی جبر آسایش گود هنک آسایش دامان دربازی عفنی ببن بلکی کروانک دن هبه یانجی به بچی خوی فردی درباز ببن Li gorî zanyariyên fermî piraniya malbatên divê kerwanê de divan mehên dawî de li herêma Dêrikê hatibûn daxistin. Niha jî bi veguhestina wan re hejmara malbatên vegeriyayê gihiştin 7723 malbatî û dosyeya derbiderên Efrînê ya li vê herêmê ber bi girtina temam ve diçe. Di van salan de hezaran malbat ji herêmekê ber bi herêmekê din ve hatin koçberkirin. û ev vegera girsayî wekî yek ji encamên herî berçav ên pêvajoya nû ya siyasî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê hesbandin. Lê ev kerwanê dawî dibe wek miletê Efrînê li herêma Cizîrê êdî penabertî bi dawî dibe. Ê diçin Efrînê jî bi xwasteka wan carek din bizevirin virê jî çi mişkilekî hatin û çûndinê dernakefe. Lê wek me gotiye êdî ev kerwanê bi dawî dibe û înşallah êdî em dest bi çûndina serêkanî û vegera ê miletê Refa jî em ê bikin. Ji bo gelek malbatan ev rûpel ne tenê rêwîtiyeke ji bajarekî bo bajarekî din e. Ev vegere ji salên dirêj ên penaberî û derbideriyê bo ser wê axa ku nasnameya xwe pê pênase dikin. Ji genimê Cezîrê ber bi zeytûnê Efrînê ve hezaran kes îro riya malê dişopînin. Bi wê hêviya ku qonaxa dawî ya derbideriya wan be û qonaxeke nû ya aramî û avakirinê li welatê wan dest pê bike. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Gundewarê Qamişlo.